Sala 2015 saleke tijî bûyerên çavrênekirî ji bo Bakurê Kurdistanê bû. Ji serkeftina HDP'ê bigire heya têkçûna proseya aştî. Ji rêkeftina Koşka Dolmebahçeyî ya di navbera AKP û HDP'ê heya destpêkirina şerê PKK û artêşa Tirka û derbasbûna şer bo nav bajarên Bakurê Kurdistanê. Sala 2015 di demekî dest pê kir ku ji ber siyaseta hikûmeta Tirka li hember Rojavayê Kurdistan û şerê Kobanê, nerazîbûna Kurdên Bakur gihişte asta herî jor. Di rojên destpêka 2015 li piraniya bajarên Bakurê Kurdistanê, xwenîşandan li hember helwêsta hikûmeta AKP'ê ya ku li dijî Kobanê bû hate lidarxistin. Û di xwenîşandana de di navbera alîgirên HDP û HUDA-PAR şer derket. HUDA-PAR partiyeke Kurdî ye û nêzîkê AKP'ê ye. Di encama pevçûnan de bi dehan kes hatin kuştin û birîndarkirin. Di gel pevçûnan hewldanên serêxistina proseya aştî dirêjî hebûn. Di 28ê heyva Sibatê li Koşka Dolmebahçeyî rêkeftinek deh xalî navbera şande HDP û AKP'ê ji bo çareseriya pirsa Kurd hate vajokirin. Lê çend rojan piştre axiftineke Recep Tayyip Erdogan dawî bi proseya çareseriyê anî. Erdogan diyar kiribû li Tirka pirsek bi navê pirsa Kurdan tune ye û ev daxuyanî nakokiyên navbera Kurda û hikûmetê zêdetir kir. Doğru yere bastığınız anda işte. Di buhara 2015 Partiya Demokratîka Gelan HDP germterîn kampanya ji bo hilbijartina 7 Hezîranê birêve bir. Armanca HDP derbaskirina benda li 10% di hilbijartinan da bû. Di encama xebata vê partiyê ne tenê benda hilbijartina hate şikandin, belko karî li 13% û 12 pointê dengan bi dest bîne û bû xwedî 80 kursiyan di parlemana Tirkiyê û bi vê encamê AKP nekarî bi tenê hikûmetê pêk bîne. Piştî hilbijartinê 7 Hezîranê nakokiyên navbera AKP û HDP zêdetir bûn. Roja 20 Hezîranê li bajarokê Pirsûsê teqînek di nav hejmarek ciwanên alîgirên HDP û rêxistinên çepger qewimî û di encam de 30 kes hatin kuştin û nêzî 100 kesan jî birîndar bûn. PKK hêzên ewlehî û AKP wek berpirsyarê vê bûyerê dane binavkirin û li hemberî wê di 22 Tîrmehê li navçeya Serkanî ya Rihayê du polîsê Tirk hatin kuştin. Hikûmeta Tirka jî sê roj piştî wê bûyerê dawî bi agirbesta du salî înand û êrişên xwe li ser PKK dest pê kir. Di 16 Tebaxê şer kete nav bajarên Bakurê Kurdistanê û di nav bajaran de rêxistineke nêzîkê PKK bi navê Tevgera Ciwanên Şorişgir û Welatparêz li hember hêzên hikûmetê dest bi şer kir. Hikûmeta Tirka jî li hember wê yekê li 17 navçe û bajarokên Bakurê Kurdistanê qedexeya derketina derve hate ragihandin. Li gorî amara Saziya Mafê Mirovan ya Tirka bi sedema şerê nava bajaran de 124 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane ku 30 ji wan zarok in. Di roja dehê Cotmehê de du teqînên bihêz di nav civîneke cemawerî li bajarê Enqerê di nav alîgirên HDP'ê de qewimî û di encam de 102 kes jiyana xwe winda kirin û zêdetirî 200 kes jî birîndar bûn. Ew bûyer bi mezintirîn teqîn di dîroka Tirkiyê tête naskirin. Roja yekê Mijdarê careke din hilbijartinên parlemanê birêve çû û HDP karî li 10% û 3 pointê dengan bi dest bîne û bendawa li 10% derbas bike. Lê AKP karî 317 kursiyên parlemanê bi dest bîne û hikûmetê bi tenê pêk bîne. Lê belê encama hilbijartinan çi bandorek li ser hêminkirina rewşa Bakurê Kurdistanê çê nekir. Di 28 Mijdarê Serokê Parêzerên Amedê Tahir Elçî piştî daxuyaniyeke çapemenî li navçeya Sora Amedê hate şehîdkirin. Tahir Elçî beriya ku were şehîdkirin di bernameyeke televîzyonî de gotibû PKK rêxistinek terorîstî nîne û ji ber vê axiftinê çend rojan hatibû binçavkirin. Heta niha jî li çend bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê qedexeya derketina derve berdewam e û her roj pevçûn di navbera hikûmet û xortên YDGH çêdibin. Berpirsên Tirka dibêjin di nav Tirkiyê şerê navxweyî dest pê kiriye û hikûmeta Tirka jî rij de li ser operasyonên xwe. Brûsk Rojhelatî NRT.